Abdullah Aslan DOGRUHABER Mekteb û Zarokên me Ciwanên me Mekteb roja duşemê vedibin Nêzîkî 20 milyon zarok û ciwan wê dîsa li ser maseyên dibistan û mektebê rûnin. Bi rastî pir muhîm e ku însan di perwerdehiyê de ewqas însanên ku wê paşerojê înşa bikin û rasterast tesîrê li aştî û ewlehiya îro bikin pir muhîm û girîng e. Dema em ciwanên ku li zanîngehan dixwînin jî li vê yekê zêde bikin, em artêşek mezina perwerdehiyê dibînin. Ji ber vê yekê li vir du sütûn derdikevin pêş, ya yeke mamostene, ya duyem jî mifredat e. Hêman û tiştên ku wê me li ser ling û piyan bihêlin û me ihya bikin û tij û hêmanên ku xwedê neke wê me ber bi tunebûnê ve bibe li ser wan her du bingehan avabûne. Mamoste û mifredat. Mifredata me a perwerdehiyê ya wê însanan perwerde bike û bigînin derece wasta mirovahiyê, yan jî berava jî wê bike cinawir û bibe bela serê civakê. Yên ku îro di kuçeyan de bi kêran êrişê mirov û însanan dikin, yan perwerdehiyek ne baş dîtine, yan jî bi temamî ji xwendinê bêpar û mehrûm mane, weka tablo û rewşek bi êş li hember me disekine. Hat eşkere û diyar kirin qatilê ku li Stenbolê qirika savcî biriye, mebtelayê tiryakê bû. Weka rojê diyar û eşkere ye ku qatilên ku diya xwe bi canêtî ji heyat û jiyana wê kiriye, yanî kuştiye çiwasî derheke ehlab, dê û bavan de cahilin. Ji bo terbiye û zanîsa zarokan mekteb û dibistan hene. Ev mekteban zarokan perwerde û mezin dikin ku civak di nav emniyet û ewlehiyê de be, da ku wela di her warê de pêş ve biçe. Zarok û ciwan her tiştên me ne. Saziyên ku em zarokê xwe emanetî wan dikin, divê wan di warê nirx û hêjayên manevî de perwerde bikin. Divê perwerdekar û mamoste di vê warê de mesuliyetên mezin bidin ser millê xwe bi vê awayî tevbigerin. Kesên ku dibêjin em bibin nimûne, divê di mekteban de dihayî ji tevger, hereket û cilûbergên xwe hebin. Rewra evê li ser zarokan tesîrek mezin dihêle. Îroj tehezîtî di nav civakê de divê sebeba nerazbûnên mezin. Divê rayedar pêşiye li vê yekê bigire. Kî li mala xwe çawa digerin, kîjan cilûbergan li xwe dike, me eleqedar nake. Lê kesên ku bi cil û kirasên nav nîvîna tên mekteban, wê tu tiştekî misbet nedin zarokên me. Ev kesan bila cî û mekanekî din xwe teşîl bikin. Divê li mekteban van tevgerên xwe nekin û misade ji wan re neyê dayîn ku zarokê me xira bikin. Eman hesasiye ji bo xwendevanan jî derbastar be. Bisamaha ji wan re neyê dayîn ku bi tevger, hereket, cilûbergên xwe ehlaqê zarokan xira bikin. Lewra zarok pêşeroj û îstîkbala me ye. Ji ber vê yekê divê em vê qonav û merhaleyê bişopînin. Bila zarokê me di mekteban de tiştê başîn bikin. Ji bo civakê bibin ferdên bifeyde. Ji xwe em zarokên xwe jî ji bo vê yekê dişînin mekteb û dibistanan. Lê xwiyê li wê derê hîn dibin, wê li ser civakê jî tesîrek menfî yan jî misbet bihêle. Divê perwerdehiya di mekteban de tê dayîn, li gor endîşeyên malbatan jî bê amadekirin.